Behsa mijarekî bikin ku îro roj bala her kesî li wê derê ye. Bi taybet dê û bav îro qêrîna wan gihaşt ezmanan ji bajarê Qamişlo. Ew dibêjin lihevkirin çi dibe bila bibe. Mijarên ku dikevin nava danûstandinan, dikevin li ser maseyan çi dibe bila bibe. Kî çi gotinê dike li ser pelikan bila bibêje. Lê zarokê wan di ser her tiştî re ne. Îro li bajarê Qamişlo malbatên dîlgirtiyan ku li cem hikûmeta demkî ne, daketin qadan, êdî gotin kêr digihêje hestî. Ew nema dikarin bêdeng bimînin, ne jî dikarin li bende bin ka wê ev îtifaq çi bibe çi nebe. Ew tenê zarokên xwe dixwazin. Bi taybet tişta herî zêde bi êş ku ew nizanin ne zarokên wan di dest de ne dîlgirtî ne, ne zarokên wan şehîd in, ne birîndar in. Qet agahiyekê jî li ser nizanin. Gotin derdikevin ku îtîfaq çêdibe, danûstandin heye ji bo ku ev zarok li himêza dê û bavê xwe vegerin. Gelek zarok jî derketibûn li benda bavên xwe ne, li benda birayên xwe ne. Çîrokek bi vî awayî vê gavê li Rojava hatiye gerandin. Ew dibêjin gerek mijara dîlgirtiyan nebe mijara bazarê. Gerek ev zarok di cihê cih de li zaro li malbatê xwe vegerin. Şervanên Kurd in ku rojekê ji rojan çûbûn parastina wan deveran dikirin, ew dever ji terorê rizgar kirin, xelas kirin. Lê bi bêbextiyeke mezin vê gavê hatine dîlgirtin. Êşa herî mezin a malbatan jî ev e ku wan di berdêla Parastina vê axê de zarokên xwe bexşî evî welatî kirin. Lê çima heta niha jî çarenûsa wan nayê diyarkirin. Îro malbat li Qamişlo li pêşiya avahiya Neteweyên Yekbûyî bûn. Bi yek gotinê ji hemû rayedaran re gotin, Em dixwazin zarokên me vegerin. Ma ez ê behsa kîjan kezeba şewitî bikim? Ne yek û du ne. Ah ev kurê wê. Kurê min e û zavê min e û kurê xwe min e. Ev jî birayê wê. Rihê me, ez birê xwe û em hevalî wî dixwazim. Ev jî bavê wî. Bavê min girtiye ev heyfe ku heşt roj em di vê halî de em nizanin miriye, niza şehîd e. Bila bavê min were, bila ew hevalî berdin. Ev jî hevjînê wê. Di bûka çend meha an jî çend? Du mehayî. Di bûka du mehayî? Ah ev jî kurê wî yê Wehîd. Wehîdê me yê, kezeba me şewitî. Îca weke wan bi sedan malbatên kezebê wan dişewitin û çav li rêka zarokên xwe ne. Kurd, Bes e me tehmûl kir heta bêjin bes. Çavê xwe li me dinê, çavê xwe li me girtine heta kengî zarokê me ji ber vegerînin. Parçeke bê ji ber vegerînin. Ji re tine, em razî ne. Bes hûn dayîne. Weke ku be însanek ser agir e. Sîsotka agir dilê me de ye. Ev dayîk wê çi bikin? Me parçe ji kezebê xwe dane. Birek, hevjîn, lew me daye. Bes ne weke vê lawê çi ye? Em nizanin laşê zarokê me li ku ne. Bes xwîna me, xwîna me fûriya. Heval ne xwarina me xwarinê, ne rojiya me rojiyê, ne firavîna me firavîna. Heval, heval bes e. Yanî sê şehîdê me hene û ê min ê mezin esîr e. Li Dêr Hafir em dixwazin wa berdin. Xelas em nema karin. Welle em nema karin. Welle kezeba me bû xwîn. Ji şeşê çila an ku ji dema şerê li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hat destpêkirin heta bi Dêr Hafir, Reqa, Tebqa û herî dawî jî rêya Abyed ya di navbera Reqa û Hesekê de. Bi sedan şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk û Hêzên Ewlekariya Hundirîn ku bi îxanetê Di nava şer de dîl hatin girtin. Em êsîrê xwe dixwazin, em birîndarê xwe dixwazin. Bes e ji Colanî re heta kengî? Heta xortkî me herêmê dihaxin dewsê de. Pênc kurê me hene di do nava de ez ê her seke dî jî ez ê kime nava de. Heta yek heta yek di çê hezar çê dibê. Bes e me heta kengî kezebê dayika bişewtin. Her şehîdekî me bi hezarê Colaniya. Kes nikare pişta me bişkêne, kes nikare me bidê erdê. 29 Çile di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Hikûmeta Demkî ya Şamê de îtîfaqek çêbû ku yek ji bendê wê îtîfaqê xala dîlgirtiya bû. Lê çendî xebat û îsrar ji aliyê Qesedê ve li ser vê mijarê tê kirin, lê heta niha ew dîl nehatine berdan. Qîmeyt bin, kuştî bin, mirî bin em dawa zarokê xwe dikin. Em tiştekî ji we navên zêdî wilo. Em qurbana we bin û ne dengê me bigihînin vê dinyayê gişî û nê bigihînin mafê vê mirova û mafê dinyayê û alemê gişî. Em dawa zarokê xwe dikin, em dawa tiştekî li we nakin. Îro malbatê wan dîlgirtiyan bang û qîr dikirin ka zarokên me. Dayikê şehîdan jî dibên de ka cenazeyê zarokên me bînin.